PKK li destpêka demezrandina xwe guleya yekîmîn li Kurdan teqand. Parta Karkerê Kurdistanê li sala 1978 de hat avakirin. Bi amanca berhengarbûna Tirkiyên dagirker û serdestkirina gelê Kurd. Gelê Kurd hêvî ên xwe pê re ava kirin lê belê PKK guleya yekîmîna tekoşîna xwe li Kurdan xist. Wexta ku Mihemed Celal Bûcaqê serokê Hoza Bûcaqê li Bakurê Kurdistanê kuştin. Parta Karkerên Kurdistanê PKK di pitirî 40 salên xebat û tekoşîna xwe da gelek qonak derbas kirine. Di hîç yekî ji wan qonaqan de nikariye wekî partiyeke nasyonalîsta Kurdî derkeve holê. PKK çendîn caran şerên çekdarî digel partiyên nasyonalîstên Kurd encam dayîne. Lê belê nikariye yek navçeya biçûka Kurdistana mezin ji destê dagirkeran Tirkiye, Sûriye û Îran û Iraqê rizgar bike. Pêgeha Darkamazî wê li rojên dahatî zincîrekî esrar û hûrgiliyên herî taybet ên PKK eşkere bike. Zanyariyên wiha ku yekemîn care wê werin dîtin û bihîstin. Hinek ji wan esraran jî dampêdanên seranên PKK ên piştî 41 salên tekoşînê hatine. Damezrandin û redkirina tevgerên welatperêz. PKK dîrokeke senaryo nivîsand û alîgirên xwe wiha pê perwerde kirin. û tenê tişta ku ew dibêjin rast e. Mînak, PKK dibêje tekoşîna Kurdan ji dîroka çêbûna wê dest pê dike. PKK di nivîsandina dîrokê de her tim êrişî partiyên din ên Kurdistanê dike. Taybet pedekî, tu girîngî bî tekoşîn, dîrok û zehmetiya pêşmerge û serkirdanê wê partiyê nade. Lişîna PKK rastiyan binivîsîne, wê her tim hewildaya şaşîtiyan qada Kurdistanê bikete kincekê li ber pedekî. Ev hewlên PKK li salên dawiyê zêde derketine holê û bi awayekî wiha tev digere. û pedekî wekî dijminê yekemînê gel û Tirkan û welatên dîn ên dagirker wekî dijminê duyemîn bide nasandin. Bihaneya PKK ji bo vê hebûnê hinek baregahên Tirkiyeyê li başûr bû. Ew baregahên ku bi rêkeftinekê navnetewî li navbera Iraq û Tirkiyeyê de li çaxê raborî lê hatine bicîkirin. PKK di hinek qonaqên derbasbûyê dikarin avabûna wê wiha rêz bikin. Qonaxa yekemîn li sala 1973 dest pê dike, heya 1978 û Kongreya Avakirina PKK di dome. Di vê qonaqê da PKK wekî grûpeke biçûk Marksîstî Lenînî li Enqereyê bi serokatiya Abdullah Öcalan damezra. Yekem car wekî grûpeke çep û Marksîstî tevgeriya. û têkiliyeke herî baş digel partî û tevgerên çepên Tirkan hebû. Pitiriya endamên PKK li vê qonaqê da xwendekarên zanîngehê bûn. Piştre wan çalakiyên xwe derbasî başûrê Rojhilatê Tirkiyê an ku navçeya Kurdistana Bakur kirin. Wan lê 27 Çilya duyemîna 1978 de yekemîn kongreya xwe bi beşdariya 23 endaman darxist. Di kongrê de kesekê bi navê Ferhat Kurtay pêşniyazê dike navê PKK li xwe bikin piştre ev yek hat tespît kirin. Perwerdekirina gerîleyan li dola beqa. Qonaxa duyemîn ji sala 1978 heya 4/8/1984 PKK li vê qonaqê de gerîlayên xwe li dola beqa a Lubnanê perwerde kirin. Piştre li Sûriye û Îranê û Başûrê Kurdistanê bicîkirin. Qonaxa siyemîn li 15/1984 heya 15/1999 e. Ev 15 sal têkoşîna çekdariya a PKK li xwe digire. Qonaxa çaremîna jiyana PKK ji ragihandina stratejiya Komara Demokratîk dewam dike. Ev helwesta nû a PKK guharineke giring li stratejî û taktîkên vê partiyê de. Ew yek pêdivî dike were zanîn projeya vê stratejiyê ji ku derê hat û çawaserî hilda. Lê belê ji bera ku ev pirsa were bersirdayîn, fere li ser vê pirsê bisekinin û çima dema PKK hatiye avakirin guleya yekemîn li Kurdan xist, nek li dagirkeran. Ev nivîsandine tenê destpêk e. Darkamazî wê rojane hinekê ji kujiyên tarî ên piştî qonaxa avakirina PKK behs bike.